Hindek dikem ser Agirî Bolu rabostin ji ber ku li wê derê hindek dîmen hene em bi hev re bibînin. Ev agirê ku bi wê hotelê ketibû serê sibeha îro ji xwe qurbaniyên zêde li pey hatin 76 kesan canê xwe ji dest dane. Heta êvarê jî 65 kes bûn lê piştî vê yekê hejmareke din ya Birîndaran canê xwe ji dest dabûn û hejmar zêde bûbûye 76 kes. Ev dîmen dîmenên serê sibehê ne dema agir ne bi vî awayî agir bi vê hotelê ketibû. Ji xwe agirê ku bi hotelê ketibû di demeke gelekî zû de li hemû hotelê belav bû û bû sedem ku hejmareke zêde a xelkê tê de bibin qurbanî. Zêdetirî 100 kes bûne qurbanî bi birîndar û bi can ji dest danê. Ji xwe hotel jî em dibînin ku li cihekî Geşyariya zivistanê ye li vê derê li navenda Kaşonê ye li Boloyê. Bi vî awayî dema ku agir pê ket ew qurbaniyên zêde li pey hatin û karvedanên zêde jî li pey vê bûyerê hatin dema ku Serokkomarê Tirkiyê çend wezîrek erkdar kirin ku yekser biçine cihê bûyerê ew wezîrên ku çûne vê derê li vê derê behsa hejmara qurbaniyan û rapor û lêkolînên xwe kirine. Çend kesek hatine desteserkirin ew ji bo lêkolînê hatine desteserkirin ne wek Kesên ku tawanbar bin yan jî tomatbar bin belê ji ber wek xwediyê vê hotelê kanî bizanibin sedem çi bûye lê ku bi demeke wiha zû de agir li hemû hotelê belav bûye qurbaniya ew qasî zêde bû. هەڵبەتە جەعفەر شوێنەکە شوێنێکی گەشتیاریە بێگومان گەشتیارێکی زۆر ڕوو لەو ناوچەیە دەکات بە تایبەت ئێستا کە بەفرێکی زۆر بێ لەوێ باریوە لەگەڵەوە ینی لە بەرەبەیان و لە کاتی خەودا ئەم ڕووداوە ڕووی داوە ماگرە بۆتەوە ژمارەی قوربانیەکان تا دێ بەرز دەبێتەوە لە بەرەوانەی کە بریندار بوون بەش دۆخی هەندێکیان ناجێگیر بوو ژمارەکە بەرز بووەوە بۆ 76 کەس تا ئێستا ئەوەی کە هەیە 76 کەس لە ڕووداوی ئاگرکەوتنەوەی تورکیا گیانیان لەدەستداوە. باس لەوە کرا کە هۆکاری ئەو ئاگرە تا ئێستا ڕوون نییە، کەس نازانێت هۆکارە سەرەکیەکەی، هۆکارە ڕاستەقینەکە چی بوو، بەڵام لێکۆڵینەوە بەردەوامە، وەکو سەرۆککۆماری تورکیاش بەڵێنی داوە کە لایەنی بەرپرسی ڕاسپاردووە کە لێکۆڵینەوەی ورد بکرێت بزانن هۆکارەکە چی بووە، بەڵام لەگەڵ ئەوەش باس لەوە کرا کە ئاگرەکە لە چێشتخانەوە سەری هەڵداوە، ئیتی بڵاو بۆتەوە بەنێو ژوورەکانی هۆتێلەکە. وەکو گوتمان 76 کەس گیانیان لەدەستداوە، 51 کەس بریندار بووە بەهۆی ئەم ڕووداوی ئاگرکەوتنەوەیە، کاردانەوەی زۆری لێکەوتووەتەوە، وەزیرەکانی حکومەتی تورکیا هاتوونەتە سەرخەت، ڕەجەب تەیب ئەردۆگان سەرۆککۆماری تورکیا خۆی لەسەر ئەم ڕووداوە بڕیاری دەرکردووە کە دەبێت لێکۆڵینەوەی ورد بکرێ. هەرکی پەیامنێری ڕووداو لە سلایدێکدا زانیاری زیاتر و وردترمان سەبارەت بە ڕووداوەکە پێدەدا. بەلێ لێرە یەک ژ جیێن گەشتیاریە تایبەتی گەشتیاریە زڤستانێ لە پارێزگەها بۆڵویە لە باژارێ بۆڵویە کو دبێژنێ کارتاڵ کایا. لێرە بە گشتی پێنج ئۆتێلێن مەزن هەنە یەک ژ وان گراند کارتاڵ کو دکەڤیتە پشت من شڤێ دیکە بەرەبەرێ سپێدێ سەعات دەردۆرا سێ و نیڤێ ئاگر بە متفەقا ڤێ ڕێستۆرانتا ڤێ دکەڤیتن دەما کو ئاگر بە ڤێ ئۆتێلێ دکەڤیت 238 کەس تێدا ئامادە بوونە لە گۆرەی ئامارێن فەرمی 66 کەساش وێ ئۆتێلێ ژیانا خwe ji dest dane ji ber agirê 51 kes birîndar bûne li derdorê otêlên dijî hene nêçîrvan xelkê Colemêrgê ew jî lêre li otêlekê dixebite şahid hal e wê şevê hemû bûyer dîtî ez yekser ji nêçîrvan bipirsim nêçîrvan silametî bî derbasî bît hevalê te şirîkê te birîndar bîne kes. Hevalê min şirîkê min birîndar nebûne hevalek me emê Xwedê kir hemşîre bû tirsa da xwe jor da havêt saet sêyan 10 boyê sêyan 20 boyê em hişya kirin got nê rabin agirê bay bûye evê em rabûn em hatine pêş dûkeleyê radibû berê agir nebû dûkel bû reqê piştê agir bû belê em hatîn me got kam dê ku ken me got ê ku du kam ku biken dumahiyê min şebqê xwe terkê min xwe kiye boyunlix ke astahê xwe da ez çûme jor ve ez du nîv sê deqa wasa mame jor ve çûme qata êkê çar mirov li wê bûn du piçûk jinik û mêrik Me ew her du piçûk dane milê xwe, min got ewa jî ku mêka jî dûv min de werin. Te ev biçûk derê xistin. Baş e piştî ku te dûkêl dîtî, çend wext piştî hingî tîmên îtfayê û evê alîkariyê geştnê? Tam saetek û nîv kêşa ev şole. Saetek û nîva de ambulans saetekê de hat, îtfaye saetek û nîva de hat. Saetek û nîva de hat. Zaten heke ew hatnî me gelek ewa dikin, tahliye kin. Pê îpa, pê yataqa me 15 insan tahliye kirin. Min bi xwe jo ve çalib dê xistin. Piştî wa zaten qedem min neman, çav min tarî bû ez ketime xarê. Ez hatima vê xanî min pênc deqa bêhna xwe da, ez ê ca nexweş bûm. Hevalê min heye Kemal, ez hilgirtime pişta xwe, ez îname ambulansê. Ez ambulansê sa kirim bilinca min girtibû. Bilinca min girtibû maç xwe nebû. Rê de. Nêçîrvan, lêre ez dibînim hindek çarşef daliqandine. Ev çi mesele ye? Te kesek dît ku xwe cama da di pencere de povête xwe? Çaran xwe li jo da havêt. Hemşîrekê xwe li jo da havêt, aşçî başî xwe li jo da havêt, kiçkeke genc xwe li jo da havêt, biçûkek jor da xwe beda. Çar mirova xwe jor da beda. Ê çi lê hatin ev? Mirin, birîndar bin? Êk mir, ne du mirin, sê birîn, du birîndar mane. Yê birîndar jî duruma wa vî gavê axir e. Yê li xesta. Xesta morga cih nemaye. Xelkê dikene soğuk hava de postiya. Dikene li wara de. Cih nemaye. Dibêne 66 e belê li pitir e. Rexê piştê jî gelek e. Hêj neçûyne wir rexê. Baş e Nêçîrvan silametî bît. Weke Nêçîrvan behs kir rexê piştê jî heye otel lê dikevîte pişt palekî rêk jî nîne ji bo vê derê lê amara fermî behsa vê yekê dikir ku 66 kesan jiyana xwe ji dest daye 51 kes birîndar in rewşa yek ji van giran e berdewam tîmên agirvemirandinê ji bajar û navçeyên cuda cuda lêre ne û berpirsên hikûmetê jî îro gehiştine lêre hem di asta wezîran de hem Parêzgariya Bolu û dewrûberê vê jî hem berpirsên hikûmetê hem xelkê dî gehişte lêre. Li otêlên dî hindekî dê rewş asayî diyar dike. Ya rastî mêvan hene li otêlan, me berê xwe da vê derê jî hindek ji wan bêyanî ne, berdewam in lê tirs çêbûye bêguman ji bo mêvanên lêre. Ev dere nêzîkî 40 kîlometre dûrî navenda parêzgeha Boluyê cihekî geştiyarî ye bi navê Kartalkaya.